Dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem başîr û 22 yê Tebaxê 2025 în. Li Brukselê saet 9, li Amedê 10. Guhdarên hêja em ê nûçeyên serê sibehê pêşkêş bikin. Dem dem azadiya Rêber Apo ye. Anderson, Fikrên Ocalan û tecrûbeya Rojava ji bo mirovayiyê mînakeke girîng e. Teorîsyen, edîtor û nivîskarê Fransî Nils Anderson derbarê ramanên Rêber Abdullah Ocalan û pêvajoya çareseriyê ji ANF'ê re axifî û got, Tekoşîna Abdullah Ocalan ji tekoşîna Antonio Gramsci, Nelson Mandela, Adem Demacî, George Abdullah, Mervan Bergûtî û Leonard Peltier cuda nîne. Wan ti carî serî netewand û ji bo azadiya polîtîk û civakî ya gelan têkoşîn kirin. Neil Anderson derbarê pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de jî got, Rêber Abdullah Ocalan şoreşgerî tevgeriya û dizane çi bike. Ji bo wergirtina mafê gelê Kurd riyek cuda hilbijart. Mînakên cîhanê jî li ber çavan girtin û ev pêngav da destpêkirin. Birêz Abdullah Ocalan pîvanên destnedana li sînoran li ber çavan girtin û gav avêt. Lewma banga wî ya çareseriyê ji aliyê her kesî ve bi erênî hat pêşwazîkirin. Abdullah Ocalan lêgerîna ji bo naskirina hebûna çandî, dayîna xweseriyê ji saziyên siyasî yên Kurd re û lêgerîna li çareseriyeke siyasî hiqûqî pêş xist. Ev biryar xwe dispêre aqil, adil, maqûl û rewabûnê. Neil Anderson destnîşan kir ku pirsgirêka Kurd tenê pirsgirêka Kurdan nîne û got, Pirsgirêka Kurd navneteweyî ye. Meseleya Filistînê jî bi vî rengî ye. Li gorî min di nava şert û mercên heyî de riya ku Abdullah Ocalan bijartiye riyeke adil, rewa, kûr, aqilane û li gorî rewşa siyasî û demê ye. Ji bo çareseriya meseleya Kurd avakirina komîsyonek li Parlamentoya Tirkiyê jî gavek girîng e. Lê divê were zanîn ku wezîfe çi qasî zor û tevlîhev e. Ya girîng ev e ku encamek erênî derbikeve holê. Ji bo vê jî divê Kurd ji derve, ji desthilatdariyan, ji saziyên navneteweyî, ji raya giştî û gelan destekê bigirin. Çareseriya pirsgirêka Kurd ji bo gelê Kurd, ji bo Tirkiye, Rojhilata Navîn û cîhanê gelekî girîng e. Neil Anderson li ser rexneyên Rêber Apo yên li Marksîzmê jî got, Ev mesele meseleyeke gelekî girîng e û rexneyên Ocalan yên li Marksîzmê mafdar in. Îkbal Eren, êdî ji wîjdanê komîsyonê re maye. Ji Dayikên Şemiyê Îkbal Eren beşdarî civîna Komîsyona Çareseriya Pirsgirêka Kurd bû û piştre jî ji ANF'ê re axivî. Dayika Îkbal Eren got, Em weke malbat, dayik û mirovên Şemiyê 35 sal in bi eşkere dibêjin bê çi dixwazin. Em dixwazin aqûbeta xizmên me yên winda bên eşkerekirin û kiryar bêne darizandin. Me di komîsyonê de jî heman tişt gotin û mînakên windakirina xizmên xwe anî ziman. Me navê 584 windahiyan û ciyên hatin windakirin dan û daxwaza xwe dubare kirin. Dayika Îkbal destnîşan kir ku her tim hêviyên wan hene û got, Eger hêviya me nebûya ji xwe me nekarîbû ev tekoşîn berdewam bikira. Me beriya niha li Komîsyona Heqîqet û Edaletê daxuyanî dan, daxwazên xwe anîn ziman lê me dît ku ji wir dernekeve. Dernakeve. Lewma em dibêjin çareseriya teqez ev e. Gotin û vegotinên me bi têrkerî bala endamên komîsyonê û serekê komîsyonê kişandin û me bandor li wan kir. Ya ji niha û pê ve ji wijdanê wan re maye ji ber ku ev yek meseleyeke wijdanî ye û gelekî cidî ye. Îşgören, Dewlet divê divê ji ber zilma ku li Kurdan dike poşman bibe. Kekê Fîkret Firat Îşgören û rêvebirê Tuhaydera Tuhayderê Zülküf Îşgören li ser helwesta Komîsyona Înfazê ku poşmaniyê li girtiyan ferz dike ji ANF'ê re axifî û got, Ev komîsyon hem destûra bingehîn ya Tirkiyê û Peymana Mafê Mirovan ya Navneteweyî binpê dike, divê were rakirin. Zulkuf Îşgören diyar kir ku biryar bir birayê wî yê birîndar dîl hate girtin, gelek caran emeliyat bû. Niha nexweşê giran e. Nikare milê xwe yê çepê bi kar bîne û li girtîgeha Alî Axa tîpa F tê girtin. Pêvajoyeke aştiyê dest pê kir lê xuya dike ku aştî wê di gotinê de bimîne. Malbat li benda aştiyê ne, dixwazin ku dewlet gavên şênber bavêje. Bi sedan girtiyên nexweş hene û her kes li bendê ye werin berdan. Lê em dibînin ku girtiyek ku 30 sal in di girtîgehê de ye çima nayê berdan. Em Kurd hem ji rêberê xwe hem ji Tevgera Azadiya Kurd bawer dikin. Lê em dibînin ku dewlet û desthilatdarî ne cidî ye. Em dixwazin ku zimanê diyalogê were başkirin, gefên bi gotina terorê dawî bên. Komîsyona Înfazê hîn jî weke dadgehê kar dike, bi bahaneyên poşmantiyê berdana girtiyan asteng dike. Kurd ne teslîmiyetê, biratiyê dixwazin. Bi sedan Gulîstan wê kevneşopiya wê ya rojnamevaniyê devam bikin. Rojnamevan Sînem Adalî di salvegera yekemîn ya şehîdkirina rojnamevan Gulîstan Tara û Hero Bihedîn de ji ANF'ê re axifî û got, Min di sala 1999 an de Gulîstan Tara nas kir û hevrêtiya me 26 salan dewam kir. Şehadeta wê ji bo civata çapemeniyê windayiyeke gelekî mezin e. Sînem Adalî got ku wê demê li navenda bajarê Êlihê gerîla ya jin Nezahat Boyacî ango Şahristan çalakiya fedayî kiribû. Vê çalakiyê bandoreke mezin li cîwanên Êlihê û tevayiya civaka li herêmê kiribû. Wê demê civak jî di asta fedayîtiyê de tekoşîn dikir. Di atmosfereke bi vî rengî de bi Gulîstan Tara re li Bakurê Kurdistanê em di dewreyek perwerdeyê de bûn û me hev li wir nas kir. Ji xwe malbata min û Gulistan Tara jî hev û di nas dikirin. Ji bo vê jî hevaltiya me xurttir bû. Sînem Adalî diyar kir ku piştî çar pênc salan Gulistan Tara derbasî karên çapemeniyê bû û sekneke bi biryar nîşan da. Di karê çapemeniyê de jî li dijî nêrîn û nêzikatiyên bi serweriya mêr û zayendperestiyê tekoşîn kir. Dema ku ev dikir jî bi rengekî hişk û nezantî nedikir. Bi sekna xwe ev yek nîşan dida û bandor li derdora xwe dikir. Ji ber vê yekê şehadeta wê ji bo me windahiyeke cidî û mezin bû. Lewma dema ku em hevala Gulîstan bi bîr tînin dilê me dişewite. Em ê kevneşopiya wê Sehîd Evran, Azîz Köylüoğlu, Gurbet Elî Ersöz û bi hezaran wekî wan bidomînin û bîranînên wan bi serketinê tacîdar bikin. Lahor Şêx Cengî hat binçavkirin. Serokê Eniya Eniya Gel Lahor Şêx Cengî û birayê wî Polat Şêx Cengî û Aso Şêx Cengî ji aliyê hêzên ewlekariyê yên Silêmaniyê ve hatin binçavkirin. Hat diyarkirin ku hêzên ewlekariyê doh bi şev bi bahaneya xerabkirina ewlehî û aramiyê avêtin ser malê û lêgerîna li malê heta sibehê saet çaran dewam kir. Di encamê de Serokê Eniya Gel Lahor Şêx Cengî û birayên wî Polat Şêx Cengî û Aso Şêx Cengî hatin binçavkirin. Di navbera hêzên Lahor Şêx Cengî û Asayîşa Silêmaniyê de şêr çêbû. Piştî fermana girtina ji bo Serokê Eniya Gel Lahor Şêx Cengî di navbera hêzên Aşayîşa Silêmaniyê û hêzên girêdayî Lahor Şêx Cengî de şer derket. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku Lahor Şêx Cengî li otêla Lale Zarê ya Silêmaniyê dima û dema hêzên ewlekariyê çûn hotelê û xwestin wî bigirin şer derket. Ji sedema şer li du odeyên otelê şewat derket, kuştî û birîndar jî hene. Berdevkê Dadgeha Silêmaniyê Dadwer Saleh Hesen got, Lahor Şêx Cengî bi tometa ewlehî xistina xistina ewlehî ya xeteriyê hatiye binçavkirin. Waliyê Silêmaniyê Heval Ebûbekir jî bang li aliyan kir ku şer bidin rawestandin û got, Tê gotin kuştî û birîndar hene lê encameke zelal nehatiye bidestxistin. Îranê du jê jin 14 mamosteyên Kurd ceza birî. Meclîsa Mamosteyên Sineyê bi daxuyaniyekê ragandin ku di çarçoveya çewsandina dijî mamosteyên Kurd du jê jin 14 mamosteyên li bajarê Sine, Seqiz û Dîwandere bi cezayên wek xanenişînbûna bi zorê dûrxistina ji kar ceza kirin. Hate diyarkirin ku her 14 mamoste ji aliyê Lijneya Nirxandina Binpêkirinên Îdarî ya Wezareta Perwerde ya Îranê ve hatine cezakirin. Di daxuyaniyê de rexne li desthilata Îranê kirin û teqez kirin ku ev perwerdehiya mîna saziyê herî girîng a her civakê pênase dikin û ji ber kêmasî û kêmbûna mamosteyan bi qeyranak mezin re rûbirû ye. Di daxuyaniyê de navê mamosteyên hatine cezakirin jî hatin rêzkirin. Li Konseya Ewlehiyê ya Neteweyên Yekbûyî hişyariya Sûriyê dibe ku tundî dîsa zêde bibe. Nûnerê Taybet ê Sûriyê Ger Pedersen di civîna Konseya Ewlehiyê ya Neteweyên Yekbûyî de axifî û got, Aramiya demkî a li Sûriyê nayê wetaya aramiyek daîmî. Metirsînî heye ku tundî dîsa dest pê bike. Pedersen destnîşan kir ku zelalbûna bingehîn bi serxistina pêvajoya siyasî ya li Sûriyê tu pirsgirêk çareser nakirin û got, Çekdarên biyanî li Sûriyê gefek mezin in. Pedersen peywendiyên di navbera nûnerên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û nûnerên desthilatdariya demkî bi erênî nirxandin û got, Ji bo bidestxistina îstîqrarê divê gavên pratîk ji bo avakirina baweriyan bê avêtin. Gavên baweriyê jî divê li gorî daxwazên hemû pêkhateyan bin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.